Temaşevanên hêja sekna Tirkiye girêdayî şerê di navbeyna Îsraîl û Hemas de, şerê ku li Gazeyê bi rê ve diçe. Ji Stockholmê Doktor Ekrem Önen şirovekarê siyasî mêvanê min e. Silav bo te kekê Ekrem. Keke Ekrem destpêkê de dixwazim bizanibim gelo yanî destpêka şer de tu dizanî Tirkiye di vê derbarê de qet qise nekir. Paşî wê Li hemberî Îsraîlê seknekî gelekî tund diyar dike. Guhertina vê pozîsyonê tu çawa dinirxîne? Belê gelek spas kak cenab. Silav li we û temaşevanê we. Rastî kak cenab pirsa a Filistîn û Îsraîlê wek cenabê te dizane pirseke ne nuh e, pirseke kevn e. Eger mirov hewl netîceyê tenê minaqeşe bike bêguman zehmet e mere bigihêje netîce encamekê. Ji ber ku Wek tu dizanî ki bi taybet em heger wek bêjin piştî 46 ki Yekîtiya Netewa îlan kir ki du dewlet li ser esasê wekheviyê li ser vê erdê wê bên avakirin, paşê tu dizanî di çend cara di welatê Rojava bi taybetî Dewleta Yekgirtiya Emerîka welatê Rojava xwe nedan ber vê ki dewleta Îsraîl bê bibûn a Filistîn bê avakirin û di vê prosesê de tu dizanî Îsraîl çend cara yanî her deh panzdeh sala carekê ne netîce jî a dawî 67 de ke êdî her gi çû hudûdê xwe fireh kir û ew hudûdê Yekîtiya Netewa nas kiribû ji bo Filistînê gelek ji wan ji wan mintîqana îhtilal kir yanî kir nav axa xwe û nuha tiştê dibî jî encamê wêya ye. Îcar ez werim ser pirsa te, ser pirsa ke Tirkiye çima helwesta ku rê digire. Qenaetek min were ye Kak Cemal heger pirs wek em hew di navêna Filistîn û Îsraîlê tenê lê binêrin jî belkî ew jî ne ne pir rast bi ji ber ke Tiştê an ku dibe encamê gengeşiya navbêra welatê Rojava û Emerîka û Rûsya û Çînê ye. Yanî li ser nîzameke nuh li dinyê wek divê dara devê hev ra dikin, dixwazin mewziya ji hev bistînin, dixwazin zorê bidin hev. Em dikarin bêjin ev jî encamekî wê ye. Yanî heger cenabê te bizanibe min berî çendakî di di sosyal hesabê xwe de min çend xerîte bera kiribûn yanî karta wek divê kartayê ê Aborî yanî ê cografî bela kiribû. Yanî nuha tişta dibe tişta dibe tu dizane şerê cîhanê yekemîn jî duemîn jî li ser enerjiyê çêbû. Yanî ser enerjiyê bû esas ser petrol û gaz û enerjiyê. Nuha jî bi qandî em tê digihêjin şer dîsa ser enerjiyê ye. Belê. Enerjî jî wek cenabê te dizanin nuha em dikarin bêjin enerjî jî monopola enerjiyê wextê ez dibêjim di destê Rûsya de ye ne bi mena petrol û gaz tenê. Ji ber ku sentrala atomê ye, ji ber ku komir e, ji ber ku tiştê din e. Yanî Rûsya heya dereceyekê wek monopol li dinyê êdî bûye monopolê enerjiyê, Kekê Ekrem, belê Kekê Ekrem niha yanî dîtinek heye di medya Tirkiyê de gelek behsa vê yekê tê kirin ku ev yariyeke siyasî ye ku Erdogan dike. Hilbijartinên şaredariyan nêzîk dibin. Ev ev helwesta ku werdigirê bes ji bo raya xwe yê giştî ya navxweyî ye. Belê tu çawa dibînî? Bi qenaetek min Kak Cemal yanî dikare heya derecakê tesîra vê ya tê de hebe heya derecakê. Lê li Tirkiye dewlet yanî dewlet wextê biryarê de di taybet dewlet tehlûkeyê dibînin niha. Yanî wek cenabê te dizanî min xelas nekir. Yanî ew xerîte kartayê ê coxrafî, ekonomîk min di sosyal hesabê xwe bela kiribû ku dinya li ser çil hev nakin û û bi taybet kurd ji bo kurda esas bela kiribû wê çaxê. Yanî kurd divê lê miqate bin çawa bin. Heger cenabê te zanibe Tirkiye piştî piştî şerê ana Îsraîl û Filistîn bi qandî mere fehm dike Tirkiye di dorê de ye. Ji bo çi Tirkiye di dorê de ye ez bêjim. Yanî nuha dewleta Yekgirtî Emerîka welatê Rojava Gelek zehmetiyê dikişînin ji alî enerjiyê de. Heta cenabê te za nuha berî du roja anha belkî serokê Almanya çûyê Afrîka ji bo karibe gazê pêde bike. Yanî ez dixwazim vêm çi? Ev mesela enerjiyê bûyî problemek ji bo Dewleta Yekgirtî Amerîka û Ewropya û ew jî wek min got destê Rûsya de yî ya jî kontrola Rûsya de yî û Çîn hinekî kontrol dike. Ewropî dixwazin niha xeta Nabucco, heger bi cenabê te zanin berî deh panzdeh sala aktuel dikirin xeta Nabucco. Ewropî, Îngilîz bi taybetî jî Anglo-Sakson dixwazin xeta Nabucco aktuel bikin. Şerê li Karabaxê jî çêbû encamekî vê ya bû. Şerê nuha li Filistîn û Îsraîl jî çêdibe ji ber ku ew xet li ser Ermenistanê re, li ser Behra Spî re derbasî Tirkiye dibe, Tirkiye û dihere ew yanî ji bo wê de Tirkiye dihesibîne yanî qezamê aqilmendê ê Tirkiye ê dewletê îdare dikin. Li ser pirsa te got Erdogan ji bo hilbijartina tesîra wê hinekî heye. Yanî Erdogan got populîzmê dixwaze bikin. Lê esas Tirkiye êk esas aqil didin Tirkiye dewleta kûr a Tirkiye dihesibînin tehlûkak pêşiya wan e. Piştî Filistîn û Îsraîl dor dora wan e ji ber ku ew di xetê de ne. Qenaetek min were ye kak Cemal. Ev şera ew ê zû zû nesekine. Li mintîqê jî Dewleta Yekgirtî Emerîka û Ewropî cenabê te zane di vaş di vê gengeşa wan bi Rûsya û Çînê re wek eşkereyê li herêma Rojhilata Nêzîk û Navîn wenda kirin. Yanî em wer bêjin berî çendakî tu zane Siûdiya Erebî bi Îranê re em bêjin Kekê Ekrem Kekê Ekrem niha gava ku Kekê Ekrem gava ku mirov li şerê li navbêna Îsraîl û Hemasê temaşe dike. Yanî hin tiştên gelek balkêş derdikevin. Niha welatên Erebî di vê mijarê de bi vî dengî deng nakin, dengê xwe ewqas bilind nakin wekî ku Enqere bilind dike. Bi vî dengê ewqas piştgiriya Hemasê nakin weke ku Tirkiye dike. Yanî li gora bahweriya te li di vê dê re di vir de yanî Çi di bin vê yekê de diraze? Yanî welatên erebî di warê enerjiyê de lawaz in yan jî ez ji te re bêjim welatên erebî di piştgiriya Filistînê de ji Tirkiye yanî kêmtir dixwazin piştgiriya Filistînê bikin? Kerem keke. Qenaeta min pirsa gelek cî de bû Kak Cemal. Rast e. Li vir tu zanî Kak Cemal divê vê pirsê em dabeşî du aliya bikin. Yek mesela millî yanî mesela millî erebî yanî ummel erebî em bêjin wek dibêjin û mesela a a a dînî a dînî. Cenabê te zane Hemas Hemas perçakî hereketa Exwan el Muslimîn a li herêmê ye. Perçakî wê ye. Bela heger bala te bikişîne, welatê ê ke Exwan el Muslimîn li kilê xurt in, em bêjin Qeter e, em bêjin ê Yemen e, em bêjin Tirkiye, ew welatana pir aktîf in heger bala te bikişîne. Ew aliyê ê dînî ye. Li Tirkiye jî Kak Cemal tu dizane, li Tirkiye hereketa Exwan el Muslimîn gelekî xurt e. Yanî heta em bêjin ê îro li hukm in jî û ê ke Xwedê girabî muxalefet tê dikin yanî Cemaetê Fethullah Gulen. Vana giş hereketa Exwana, Exwan el Muslimîn in. Ji bo wê de ew dihesibînin, ew dihesibînin tiştê an ku li Filistînê dibe perça wek mesela bêje birayê wan î Misliman şer dikin. Yanî wek mesela ji arî îdeolojîk nêzîk dibinê. Ewana jî ji bo wê jî wek ser pirsa te ew xwe gelek welatê Ereba bêtir perça ji xwe dikin. Yanî xwe ser Filistîn dikujin. Ji ber ku qenaetê min tesîra wê a îdeolojîk heye, a a dînî yanî qeza hereketa Hemas hereketek Exwan el Muslimîn e perçayek wê ye dibêjin. Belê. Li Qeter û va welatana jî çend tê yek min misal da wana jî bêtir Exwan el Muslimîn lê xurt in. Ji bo Belê wê jî ew esas ew aliyê din jî kak Cemal qenaetê min mesela ki Tirkî wek ku got Tirkî dihesibîne tehlîkeyê li mintîqê û û ser pirsa ku welatê Ereba çima nakev ser kak Cemal. Amerîka dixwaze Amerîka dixwaze şerekî fireh li mintîqê çêke, ji ber ku li mintîqê têkiliyê ê dewletê mintîqê Belê doktor. niha bi hev re çêdibîne. Têkiliyê wan bi Rûsya re ne di berjewendiyê ê Amerîka de ye. Ji bo wê jî dixwazin şerekî li mintîqê li dar xin, karin bi awayekî ji xwe re wek dibê esasekî çêkin li mintîqê dîsa Belê peyama te ke hişt Doktor Ekrem Önen spas bo te ji Stockholmê li gel me.